Lê demjimêr çarî spêdê topxane û firokeyên Tirkiya bordûmana derdorê gundê Kêste li devera Berwarî Bala kirîne. Xelkê gundî jî dibêjin, Pitir ji sed top li derdorê gundî dayne û tirseka mezin jî li dev xelkî peyda kiriye. Û bi êkcarî xelk ji tirsa bordûmana neşîn qesta çiyayê bikin û jiyana li vî gundî bi zehmet bûye. Ez xwe li çobîmçiyay çobîmçulî bo pazî. Li fecrê wa dest pêkî heta vê gavê dingêne û qiyamete û axir zemane çar rexê yê te kêste. Ev pazê me newê biçe çiyayê, garan newê biçe çiyayê. Em neçin biçin çiyayê ji ber topa jî ji ber teyara jî. Îhtîmala heta nêzîkî seda jî 150 wisa wî lê dayîn. Xwedê li vêrê topê li çiyayê me dayîn, çiyayê me hemî wê sotîn. Vê gavê jî dengê topa û firoka tê. Vêca wextê em çûn me çiya temirandî bira. Yanî me çiyayê me hemî sot. Hema re xwe domanê gundî me temirandî, me nehêla bête gundî. Her ji ber bordûmana supayê Tirkiye piraniya rez û baxên hewlatiyan û daristana gundî jî sotiye. Xelk jî dibêjin, Bê şev ji dengê topbarana nanivîn û bi roj jî ji tirsa top û firokan neşên çi karekî bi xwe bikeyn. Rave saet çar yê, çarî spêdê were lê dino heta noke. Teqrîben sed topa pitir yê di lê dan. Enî spêdê were lê dino heta ve nîvro ye jî heta vê gavê jî berdewam mistemir e. Bes ev pinya me ev gunde jî xir xudan heywanet e û xudan terş û kewal e. Bes ev pinya pîşiya tu dibîne ev e ama ev êdî hemiya sotî. Gundê Kese dikevite devera Berwerîbala ya ser bi nehya Kanî Masê. Xelkê evî gundî jî dibêjin, Du cara ji egera dijwariya bordûmanan ev gunde hatiye çûlkirin. Ji demê spêdê were û ta nike nêzîkî sed top li derdorê gundê Kêste ketîne. Wekû xelkê gundî jî dibêjin, ji ber topbaranên berdewam di nava gundî de neşên hîç karekî bikeyn. Ev pinyet re jê pişt min diyar her ji encama topbaranên supayê Tirkiya bûyne. Niya Tûremarî ên Nartî, gundê Kêste, sinûrê nahya Kanîmasê.